Beşa me ya sohbetê, beşa me ya mêvan her wiha dest pê kir temaşevan hêja. Li gel min sportvan hene îro. Bi taybetî sportvanên serkeftî ne. Yanî di beşê xwe de heqeten li Tirkiyeyê derece standine. Ku li Tirkiyeyê dereceya herî zêde çi ye hûn bêjin? Herî zêde jî şampiyonî ye. Ku niha li sporciyên ku li stûdya min in, niha îro mêvanê min in, ew jî her du jî li Tirkiyeyê de di Qada xwe de, em bêjin di kîloyên xwe de serkeftinên yên Tirkiyeyê her wiha bi dest xistine, şampiyoniya Tirkiyeyê bi dest xistine di beşa karate de. Îca kesên ku niha dengê min diçe wan bi taybetî jî dê û bav. Hûn ê bêjin ya karate biçek sporeka hişk e, karate biçek talûke ye. Em ê behsa van yekan jî bikin bê ka heqeten talûkeya wî heye tine ye. Li gel futbolê ku merim muqayesekî bike bê ka çi talûkeya wî heye. Em ê behsa van yekan bikin. Di beşa karateyê de serkeftin çawa tên bidestxistin? Kesên ku niha spora karateyê dikin divê çawa bixebitin? Program, bername, xwarin, vexwarin divê çawa bikin? Ev kesên ku di sporê de ne, di beşên sporê de, beşên cûr be cûr di sporê de ne gelo xwendevanên me de tesîr li dersê wan dike nake? Yanî em vê yekê her tim xeber didin, di beşa beş beş em xeber didin, lê ka heqeten di kareteyê de kesên ku mekteb dixwînin tesîra dersa wan heye tine ye, erênî ye yan neyînî ye? Em ê behsa van yekan jî bikin. Kiceka mêvanê xwe ez bidim nasînê. Antrenorê xoceyan e tabî ez her tim dibêjim, ez dibêjim wek bêjin qehremanên veşartî hene. Yek ji wan qehremana jî ku bi taybetî sportvanek hebe, li pişt wan jî îllek antrenorekî veşartî heye, qehremanek heye. Ca qehremanek jî niha li stûdya min e. Mehmet Yazar antrenorê wek bêjin qeretê ye. Mehmet hocam xêr hatî, ser çavar hatî. Tu çawanî baş î hocam? Gelek spas. Yani malata yani min min yanlış nego nasa min xelet nego. Yani hakikaten serkeftinek hebe, başariyek hebe Li pişt wî îllakî bername, xebatek, qehreman hene. Ev qehreman dibe ku malbat be, dibe ku dê bav be, dibe ku mamoste be, dibe ku antrenor be jî bêguman. Em ê behsa van yekan bikin hêjayê min. Tu ser çavê min hatî, ser sera re hatî. Sportvanê me jî ez wan jî bidim nasînê. Karatevana netewî yanî millî karatecî, millî spor jî. Kurdiya wî jî xweş e de karatevana neteweyî. Ece Erdoğan îro li stûdya min e. Ece xêr hatî can, merhaba canê. Tu çawa nî tu baş î? İyisin. Ece Ece tu ji Çinarê bû nesa? Tu Çinarlisin. Ece temaşevan nêja ku li Tirkiyeyê de bûye şampiyoniya Tirkiyeyê bi dest xistiye îsal jî şampiyoniya sêyemîn üçüncülük nasa te üçüncülük. Türkiye üçüncülüğü. Evet. Aferin ya. Çend salî kaç yaşındasın? 16'ya 16'ya girdin. Gireceğim. Ne zaman? Bir ay sonra. Bir ay sonra. E, doğum günü şimdiden kutlayalım o zaman. Teşekkür e, bir ay sonra 16'ya giriyorsun. Yani meriv çarde, sezde çarde, pazde salî be meriv bive şampiyonê cîhanê ya û nabe nabe nesîbê herkesî. Ece 11 salî dest pê kir. 11 salî dest pê kir. Maşallah. Em çîroka wan her wa me xeber bidin. Yani 11 salî me çi dikir? Dirinî ku gotineke dibêje zarokê xelkê 11 salî da zarokê xelkê çi dikin? Ev jî mesela me ye tabii. Mêvana xwe dijî ez bidim nasînê. Ew jî qaletavana neteweyî, her wiha şampiyoniya Tirkiyê, şampiyoniya yekemîn, duyemîn, sêyemîn îsal ew jî sêyemîn şampiyoniya ya Tirkiyê her wiha qazanç kir. Sena Kızılaslan. Sena çi bi xêr hatî? Tu çawan î? Tu baş î? İyisin? İyiyim sağ olun. Siz Qulpeyê nasa? Sen de Qulplusun. Evet. Tabii Ece û Sena ji ber ku Kurdiya wan biçek sist e. Yani tamam her du jî Kurd in. Lê tabii di nava kar û xebatê de wek bêjin nava sporê de nava mektebê de yani Kurdiya xwe biçek sist kirine. Lê îro ez ê sozekî ji we bistînim ha. Divê hûn piştê vê yekê, piştê bernameyê divê hûn Kurdiya xwe biçek baştir bikin yani. Da ku hûn bûn dinyayê de serkeftinek we bi dest xist, da ku em dîsa hûn vin mêvanê min ca ev ca em Kurdî xeber din. We fam nekir lê ez we bidim famkirin inşallah. Îca Mehmet Xoca. Ca kam hinek bahsa qaretê bikin pêşî da. Tamam. Na her du her du sportvanên me li Tirkiyeyê de yekemîn in. Cana xutê ku me re bahs dike em dibêjin ya em di cîhanê de asta me çi ye, seviyeya me çi ye. Di gelek sporên yên uzak dû ye ez bêjim. Asyaya dûr de em biçek li gor dinyayê, li gor Avrupayê jî em piçek kêm in. Karateyê de rewş çawa ye? Ez dixwazim vê yekê hîn bibim. Tamam. Û karate sporeka çawa ye? Çeka tu behsa van yekan bike. Ser çava. Karate di Türkiye'de mîna topê nine, mîna futbolê nine. Karate halê hazir de di Ewropayê de jî û di dünyayê de jî. Türkiye zeft xweş yani cîkî ew da ye, cîkî pir baş da ye. Mesela 5 sala di Ümit Genç 21 yaş altı kategorisi de Türkiye 5 sala li ser ev du bû Avrupa şampiyonê. Belê. Eh. Ondan sonra dünyayê de jî du sal li ser ev du di genel klasmanê de. Evek dibim genel klasman. Genel klasmanê de bu dünya ikincisi. Duruma Türkiye'de dünya û Avrupa'yı da viya bi vê şekilê. Yani di karateyê de. Di karateyê de. Em pir baş in wê çaxê. Tabii tabii em pir baş in. Di karateyê de ana di halê hazir de em pir baş in. Duruma me pir xweş e. Hîn nû dünya şampiyonası çêbû. Dünya şampiyonası da tîsa milli taxim ma me Türkiye milli taximê başarîkî pir xweş kir destê xwe yanî ew kî xweş kir destê xwe. Di Türkiye'de de îja em Diyarbakir em çawane Türkiye de şey dünya û Avrupa'yı da Türkiye çer ise hali hazırda son 4 sal, 3 salı 4 salı em Diyarbakır jî di Türkiye'de awanın. Hmm, maşallah em pir başin. Em pir xweşin. Yani em pir başin. Hêjeyê min ewsa bêjim mesela niha keçik zêde Keçik. serkeftîne yan Ez têm wê derê keçik keçikê me di ortalama gora 5 sala da me nîzê 10 heb 12 heb milli sporcu derxist Türkiye şampiyonî Türkiye Tenê Diyarbakir Türkiye yani. Diyarbakir enderê 5 sala da ji vana ya 8 heb ya 9 hebîbî keçik in. Sê heb zilam in. Maşallah. Eh. Emrê wan çi xas e? Emrê wa jî ortalama giş nîzê hevdûne 13 û 19. Mehmet Wê Hoca. yaş aralığıyla. da. 13 ve 19 yani Eh. aslında gencin, Gencin. ciwanın. Tabii tabii ciwanın. Her spor biçûkdahî de meriv dest pê bike illa ki firsateka wî heye ji meriv re. Nasıl? Tabii, Yani aynen meriv, öyle. meriv avantaj, avantaja meriva heye. Eh. Ca avantaja me li gel karateyê. Kesekî ku dest bi spora karateyê kiribe. Mesela ana hem Sena hem jî Ece. Her du jî sportvanê me yên netewî ye, milî sporcî ne. Eh, belê. Ev çi avantajı dide van sporcuya? Ji xwe kavkî dije me qal bikin. Sena wextek dest pê kir, pir kîlolî bû, pir aşırı kîlolî bû û hiperaktif bû. Di cihê xwe de nevsekinî. Bavê wê hanî 4 sal berê hanî cem me, got xwe cem gedê min rehet nasekine, li malê xwe ji wê qenepê davê wê qenepê, got serê xwe dişkîne, got dikeve cîkê xwe dêşîne, got bira dest bi qeretê bike. Ji senaya min dest pê kir. Pêşê me wextê dest pê kir me got kî bira sena kîlo bide û wê enerjiya xwe bavêje der. Wê hereketliga xwe bavêje der. Dûra me meze kir kî sena keçika me yeteneklî ye û di vê îşê de jî ew e. Me bi bavê wê re xeber da, me got te bi vê niyetê anî ama keçika te vê yetenega wê heye. Eka em wê bidin xebetandin, em di ber xwe bidin se tu jî ji me re alîkarî bî se Sena di Türkiye'de tiştê xweş bike heta milî taximê wê her û bav jî pir kêfxweş bû got temam çi dikeve ser min se ez hazir im ji alîkariyê de û bi Senayê re me dest pê kir em şoxilîn du salê di şûnda Sena bû Türkiye şampiyonî Yıldızlar kategorisi e bû Türkiye şampiyonî û ji Türkiye şampiyonluğê wê de tir çû milî taximê Balkan şampiyonası hebû di Balkan şampiyonası de bû Pênc yan bêşincî û jê pêdatir me devam kir bu sala di sena bû Türkiye ikincisi û îsal jî Ümitler kategorisi ki di Türkiye'de de en zorlu yani en zor en zor Kategoriya herî zor e. En kategoriya en zor li wê derê di 47 kiloya da bû Türkiye üçüncüsü. Maşallah. Sena Sena çîroka Sena hakikaten balkêş. Sena jî ji xwe cem me ye. Sena. Ja mamoste te jî got, antrenörü te jî got Mehmet Hoca. Pêşî tu çe qelew bû, tu çend, çend kilo bûy? Kaç kiloydun o zaman ilk başladığında? Yani 5. sınıftaydım. 50 kiloya yakın vardım yani. 50. Bence rahat vardım. Üstüydü, çekin, çekilmişti bak bebêje. Pêncî û pênc jî hebû. Yani min fotoğrafê wî ne berê xwazika bû. Xwaziya fotoğrafê te û kevin hebû. Tedî em ji me re dibin ya dibe ya tu dibe qey topac e. Belê. Sena werre bû. Sena 55 kiloydu. Yaklaşık aynen. Yani. Mesela niha bavê te gotiye yanî xwe ser qinapê davê te ser qinapaya dinê ji xwe re nesekinî. Te biraz şeydin değil mi? Biraz hiperaktiftin yani. Biraz değil aşırı hiperaktiftim. E nasıl oldu? Nasıl nasıl bir macerayla iki sene sonra hemen böyle Türkiye şampiyonlarına gittin? Ya zaten aşırı hiperaktiflik vardı hocam da bahsetti. O hiperaktifliğin verdiği zaten şeyde bir de karate bayağı istekli başlamıştım. Yani bayağı yani duramıyordum zaten yerimde. Öylelikle bilmiyorum artık oldum. Bir de hırs vardı, azim vardı. Hocamızın emekleri aşırı vardı. Çok şükür. Tabii te kilo jî da. Yani sen kilo da verdin. Evet kilo da Ew verdim. avantaja herî mezin ez bawerim ew e jî yani. Evet, aynen öyle. Ew ê avantaj yani e, bir kız için nasıl sert bir spor mu? Yani şimdi Sena biz bizeyiz. Kimse yok bak burada. Zor bir şey mi? Yani bir kız için tehlikeli bir spor mu bu? Hayır. Değil. Nedeni ise şu kendini savunuyor. En azından mesela o ön yargılara karşı geliyor. Çünkü karate çoğu kişinin aklında şöyle bir şey var. Karate erkek sporudur diyorlar. Ama hayır öyle bir şey değil. Herkes spor yapar ve herkes istediği sporu da yapabilir. Tabii we jî ji xwe cevabê cevabê daye yani karate ne ya kurka ye ne ya zilame ji xwe cevaba ye we daye ji xwe. Baş We bi xwe ji xwe cevaba ye daye. Baş Tabii dane. Sena wek bêjin ji ber ku qelew bûye dest pê kiriye niha di di 55 55 kiloya da dest pê kiriye di sala de jî biye li Tirkiyeyê de jî serkeftineka bi dest xiste. Serkeftina, evet. Ca Sena e, programeka çawa li ber te bû yani di nav eva çend sal çar, çar sal ne zaman Çar sal. Di navî çar salê de programeka çawa li cem te yani hem xwarinê de hem vexwarinê de nasıl bir program izledin? Yani bu 4 senelik periyotta yemekten tut çalışmaya. Bu arada okuluna nasıl etki ediyor? Okuluma Olumlu olumlu ya da- yönde. olumlu mu? Evet. Bak her yine şekilde söylüyorum biz olumlu. bizeyiz ha. Yani burada doğruları konuşacağız. Olumlu etki. Her şekilde olumlu. Çünkü hani bir spor dalında zaten bir başarı elde edince zaten çok şükür milli takıma da girince zaten e, üniversitede zaten besliyor direkt geliyor. Onun dışında çok ş- e, teşekkür ederiz zaten okullarımıza da. Onlar da zaten bize destek veriyor. Onlar sayesinde mesela burslu okuyabiliyoruz özel okullarda. Nadisa çi mektebeka taybet, özel mektebeka taybet jî nasıl dixwîne? dixwîne? Arê di karatê de serkeftiyan bu Türkiye şampiyonu e, özel okul senayı burslu girtin %100. %100 burslu. %100 burslu girtin ana %100 burslu de özel okulê de di sale dixwîne. Yani ne ji bo ku çav û bejna wê, çav û biriyê wê, ji ber ku serkeftina kewê. Serkeftina wê ser ji bo yek spo- sporê dikir, ji bo yek bu Türkiye şampiyonu ji belawên de yani didin xwandinê. Sena tabii meriko birinci be yekemîn be yani meriv e, li Türkiye'de di qada xwe de meriv ve birinci, meriv ve yekemîn yani meriv meriv pazinê xwe dide yani Qewetekî jî dide te karate yani sana böyle bir güç de veriyor mu? Ben Türkiye birincisi oldum, en güçlüsüyüm falan. Böyle bir insana bir hırs da geliyor değil mi yoksa? Ya hırs geliyor ama şimdi hani bizim daha hedefimize ulaşamadık. Her seferinde hedefimiz daha da büyüyor. Çiye hedefatı çiye? Hedef ne? Hedefimiz Allah'ın izniyle Avrupa, dünya. Avrupa ve dünya. Aynen. Allah'ın izniyle orası. Yani her yıl hedef belirleniyor. Mesela bundan öncesine kadar ilk başladığımda bölgeydi hatta. Sonradan gitgide Türkiye oldu. Hatta yavaş yavaş hedi- hedefi büyüttük. İnşallah de serkeftine ka mazın da ko Türkiye'de bu serkeftin de dünyayı da cihanı da jibi yekemin birinci Balkan İnşallah. Avrupa'yı da inşallah. İnşallah. Heviyam jeve. Sen az pırsaka daviye işte pırsım. Diyate u bavete. Wan çawa iştera muameleye wan çawa bu çawa iştera rê nişanete dan yani berte girtin. Böyle annem baba nasıldı ilk başladığı zaman? Baban zaten destek vermiş buna. Babam zaten Anne? beni yönlendiren kişi. Annem ilk başlarda dedi yok kızımı gönderme, yok darbe alır, yok bilmem ne falan dedi de. Ama sonradan bak alıştı. O da alıştı. Hatta diyor tamam git güveniyoruz. Hatta bayağı arkamdan dua ettiği de oluyor. Maşallah. Tabii işte ev Rusya tamaşavan je yani ku meriv serkeftinekî bi dest bixe yani meriv wê enerjiyê ku di zarokê xwe de vîne meriv pêşiya wan jî vedike. Îca hocam malum e çîroka sena hakikaten balkêş e yani ne mühim e ku meriv bi çi awayê bi çi şertî meriv dest pê kire. Mesele ew e ku meriv ji xwe bawer be û meriv zanibe ku meriv jî e, meriv bijî ez ê vî yekê bikim. Ez bawerim tê dibêjin ya bawerî meriv tiştekî bawer bike nîvî wî tiştê xel- qedîne yani. dike. Xelas dike yani. Aynen, Bele. Ca qerete mesela ji bo keçika. Me got Sena jî bi xwe wê jî got, got yanî ji bo keçika ne sporteke wisa sert e. Teknîk e ji ber ku. Di karateyê de û di sporên din de bi taybetî kîja sal, kîja emir muhîm e xocam? Yanî mesela Sena 4 sal berê dest pê kir. Di mesela Ece jî dîsa 5 sal berê dest pê kir. Belê. Emir çi ye di vir de? Emir berê me di deha de dest pê dikir. Me wî anî heşta, ana me anî şeşa. Wow! Şeş salî. Şeş sal ne Şeş küçük salî, na. Şeş salî wextê ke gede dest pê kin, ew esnekliğa wa û wê enerjiya indirê wa da wê hîperaktîfa xwe kişî davêjin der. Belê. Daha mülayim yan daha uysal dibin. Belê. Daha sakîn dibin. Lê belêk cêk lê jîmnastîk hebe, mesela îlê me hêkek hene bajarê me, jîmnastîk tune ye. Al wê derê mecbûr em dibên bişînin karetê. Bajarê me nêk lê jîmnastîk hebe em dibên gede hat pênc salî û heft salî. Di wê arê de du sal bira herin jîmnastîkê bikin. Belê. Ji heft salî pêdatir jî bira dest bi Sporekî. Sporekî bikin. Tabii ev ana projeyê jî çêbûn. Wisa roja heftiya dê me hate me xeber da. Wek bêjin kesên ku di sinifa sêya de ne, didî projeyek hatiye. Belê. Wek bêjin em bêjin yetenek avcılar. Yetenek avcısı, yeteneğini keşfet. Belê. Türkiye yeteneğini arıyor. Ev proje Yani bakanlığı çêkir. Yani ev projeyeke baş e ji bo karateyê jî. Pir baş e ji bo karatê, ji bo spor branşê de, ji bo gişa pir baş e. Gede wextê di piçûktî de dest pê kirin se hatin deh salî donzdeh salî ew da xweş çêdi da zer ew dibin baş dikin. Deh salî donzdeh salî wextê ki dest pê bikin se ew du sal temel eğitimî wextê kem didin hê tên çardeh panzdeh salî carna em nikarin we derxin ser serdestî bikin. Fakat Sena jî Ece jî Yekê deh salî dest pê kir, yekê yanzdeh salî dest pê kir. Belkî du sal direng dest pê kirin ama tam di wextî wî de dest pê kirin. Îja ji bela wî ya wê de em ana dê û bav wextî te cem me tabii çar sal pênc sal hekî piçûk tê ama ana pênc salî jî öğrenciyê me hene gede sporcî hene. Em da pir êwa jimnastik hereketî lîstik Lîstik ağırlıklı yani oyun ağırlıklı em şoğulkî didin we heta heft salî. Heft salî şunda da tam ew didin we. Tam perwerde eğitim didin we. Eğitim didin we. O îcarê ev keçikê gava de te jî qal kir te dî ev ya spora keçika ye spora zilama ye. Ana di bölga me de ser Diyarbakir ez bibêjim karate, tekvando, kickbox, Muay Thai ev uzak du sporê Asyayê tevî wî de dereceyê êk tînin giş keçik in. Yanî sê heb keçik tînin ya hebkî zilam tîne. Di evê de jî di Tirkiyê de jî mesela ek anî hûn mêze dikin se di karetê de tekvando de evê de genelde keçik da pêş de ne. Yani ev tê çi manê? Keçik Da pir dixwazin. Yani Yani van sporên Asyayê ji bo wan baştir in yani nêzîkê hevdu ne ya? Na na yani keçik jî se tedî gava di me qal kir ya me got eva sporê zilaman e. Ni were ye. Bir de keçik da pir dixwazin. Serketinê, serketinê da pir dixwazin. Xirsa we azîma we daha zêde ye. Mesela sena ez zanim kî me kî me kî hesret mabû li malê Şîva êvarê bixwe. Allah Allah. Tabii. Vana zilaman pir nikarin bi wa ew bikin. Ew nikarin bixwe. Feqet wê mekî ku ji boyê wê kîloya xwe qorumîş bike, di wê performansa wê nekeve diye, mekî di mala xwe de şîva êvarê nexwar. Ya tabii ezmek lazim e ji vê yekê re, xebat lazim e, bername lazim e, program lazim e îllakî. Ca Ece. Ece heye li cem me. Ece jî ew jî sportvaneka neteweyî ye yani millî sporcî ye. Tabii çîroka Ece jî heqeten balkêş e. Çîroka wê dixwazim ji devê wê jî hîn bibim. Ece çîrokeka te jî heye ez bawer im yani bavê te jî zor newsa xocam me behsa vê yekê kir. Zor e. Zor ne. Bavê wê misade nedda. Nedda. Nedida. Sedem çi bû zanim? Ez ez bibêjim hîn me dest bi wê nekiribû. Ece Gençlik Spor İl Müdürlüğü qursa havînê yaz qursî me vekir. Salona me jî li ber mala Ece wa bû. Ece diya wê hanî got bira keçika min jî vê havînê sê meha mekteb tune ye bira were vê derê sporê bike. Me dest pê kir hundirê sê meha de mêze kir kî keçikî pir yeteneklî bîr o qedar de aqilî ye. Pir aqilî ye. Em çi didinê cî de digire. Sê mehê wê qediya mekteb vebû ece nexuyanî ye. Yek du du sê mêze kir ece nexuyanî ye. Mala ez ê berê mielimî bûm, çimkî kêleka salona me bû. Yaz qursê jî qediya bû. Ez çûm li derî xist ciya wê re min got işte hal û mesela we ji bo ez cih hatim bi mala we. Tabî ciya wê hem pir kêfxweş bû hem pir şaşirmiş bû. Yani Tişkî wisa ne li bendê bû Tişkî awakî ne li bendê bû. Yani xocekî keçika min di qursa havînê de taqîb kirî û an hatî dibe kî çima tu keçika xwe naşînî sporê. Wê sê meha tabî Gençlik Spor İl Müdürlüğü hanî bê pere belaş em dersê didin we ez jî antrenorê wê derê me. Û got xoce em got qursa havînê qediya got ê min jî îmkanê min pir tune ye duruma min tune ye got ez sê heb geda didim xwendin got yanî ez nikarim perê qursê bidim ew bikim. Me ra min got temam vana giş eydê me. Vana giş eydê dewletê. Min got tu yeter kî keçika xwe bişîn. Xwedê jê re ji wê jî ji wê jî razî be. Me neşikand keçika xwe şand. Ece di sal û nîvê de bû Türkiye ikincisi. Maşallah. Zaroka çoreka ece jî ew kî. Te got te got Xwedê ji te ji wan razî Xwedê ji te jî razî be ku tebî ew jî ezmeka te ye bêguman. Ku meriv ji yekî bawer bike meriv li dû wê here û meriv fêkiyê wê yanî mêweyê wê meriv bigire belkî tama wê ji dinyayê de ya herî lezet ew be. Îca Ece baban izin vermemiş. Hayırdır? Ya izin vermemelerinin sebebi aslında. Şimdi ben karateye ilk başta oyun amacıyla başlamıştım. Yani annem de çok ortalıkta dolanmayayım diye bari belirli bir yere gitsin demişti. Sonra 3 ay bitti, okullar açıldı. Derslerime etki eder diye izin vermemiştiler. Sonra hocam da gelince annemle konuşunca annem biraz yumuşadı. İşte sonra 2-3 ay geçti falan maçlara gittik. Maçlarda başarılı olunca da destek vermeye başladılar. Yani mesela şu başarının sırrı o önemli. Şimdi başarının sırrı şu. Şimdi 3 ay 4 ay kısa bir süreç. Yani di sê me heqeten kêm e yani. Kêm e, pir Pir kêm e. kêm e. Yani ji bo ku yani tu ders bi ders dersekî jî bikî kêm e yani. Bu 3-4 ay nasıl geçti? Nasıl böyle bir azim, nasıl böyle bir Yani disiplin ve çalışmaya bakıyor bu iş. Hem çalışacaksın, yani aklını da kullanmak zorundasın. Yani çalışıp disiplinli olunca geliyor her şey. Bu ev çawa tesir li okê te kir? Yani dersê te çawa kir? Derslerim iyi. derslerin dersi nasıl bir etki oldu? Yani iyi bir etki oldu. Yani öncesini söyle bize bir de sonrası yani başlamadan önce nasıldı? Başlamadan önce de derslerim İyiydi. iyiydi. Sonra da hiç bozulmadan aynı şekilde devam etti. Yani mesela bu iki ayrım yani ders ile spor ayrımı nasıl yapabiliyorsun bu ders ile ayrımı? Yani derste ders mi, sporda spor mu yoksa hani sporda attığın o deşarj, o enerji derslerde farklı mı? Stresini atıyorsun zaten. Odaklanmana falan da yardımcı oluyor derslerine. Yani daha çok iyi yönde etkisi oluyor. Yani ji dersê de, dersa wek bêjin ece ece jî her wiha wek bêjin tesîreke erênî kiriye yani em vê yekê jî bêjin. Yani em nebêjin karate ye û filan e wisa ye lê ji bo xaniman jî wek bêjin ji bo keçikan jî sporeka baş e ku em dibînin ku serkeftinê wan her wiha bi dest tene. Şöyle yapalım. Şimdi senin annen izin vermedi sana. Tabii şimdi o, o dönemi düşündüğün zaman, annen de şimdi o dönemi düşündüğü zaman herhalde şimdi diyor ki ya evet yani Allah'tan böyle oldu da böyle oldu çünkü kızım gibi bir yerlerde. Şimdi sen de özel bir okuldasın değil mi? Burslusun sen de, %100 burslusun. %100 burslu olmanın arkasında senin başarın var. Evet. Bizi izleyenler de var. Senin yaşlarında, senden daha büyük. Onlar da karate, onlar da spor yapıyor. Nasıl bir çalışmaları gerekiyor? Nasıl bir sen nasıl çalışıyorsun? İlk önce onu söyleyelim. Yani bizim antrenmanlar daha doğrusu nasıl desem hocalar maça yakın olduğunda plan kuruyorlar. Biz de o plana uyuyoruz. Yani günde 2 saat çalışıyoruz. Antrenmanda nasıl desem yani antrenmana yoğunlaşıyoruz. Başka bir şey düşünmüyoruz. Öyle. Şöyle yapalım. Şimdi Sena da Niye gülüyorsun kız? Şimdi e, sportvanê dijî hene. Yani başka sporcular da var. Ew jî dixebitin, ew jî dişxulin, ew jî programê wan jî hene, ew jî difikirin di antrenmanê de dişxulin. Lê serkeftinê wan tune ne. Ya jî em bêjin nayên serkeftinek, nayên ciyekî. İlla ki sırreka te jî heye. Şimdi başkaları da oynuyor, başkaları da spor yapıyor ama onlar da yani bir yere kadar gelebiliyor. Türkiye birincilikleri falan olmuyor. Bunun bir şeyi olması lazım. Bir sırrını ver bize. Biz bizeyiz yani. Her şey istemekle oluyor. İstemek mi? İstek û azîm. Her şeyin Xwastin ba- başı bu he. E, xwastin û azîm. Maşallah. O xebata. Saate hoş. Sen de Türkiye e, birinciliğin var. Nasıl bir duyguydu? Çok güzel bir duygu. Nasıl çok güzel yani. Yani anlatılmaz Yani yaşanır. böyle kanatların olsa uçar mıydın yani? Eyvallah. Tabii hesteka hakikaten gelekî xweş e. Hesteka nuwaze ku me cîhanê da meriv Tirkiye ve yekemîn. Em ê sohbeta xwe devam bikin. Wisa nabereke wisa xweşik û şîrin em bidinê. Piştê naberê jî tabii em ê li vê derê jî hinek em em ê hinek wek bêjin li vê derê jî em ê gösteriyekê jî em ê bikin li gel sportvanên wek bêjin neteweyî yên cîhanê ku destpêkê da me bas dikir. Hevalê me yên re jî gotin Tu jî here bi wan re ka tu jî ew ke musabaqayekî tu jî bike nizanim be ka min ê binêrin. Ez ê rewşa wan bine ku rewşa wan pir hişk be belki ez xwe naxime sus be ez jî zê bikevim navê. Lê di pêşiya musabaqayê de em ê berê xwe bidin Silopiyê. Silopiyê ciwan, koroyeka ciwana heye. Straneka gelekî xweş jî ji bo dawiya heftê, ji bo we temaşevanan, ji bo me gotin. Em ê wan guhdarî bikin, dura me lê dirê. Sebra min bitenayê Şêrînê nû gîhayê Sebra min bitenayê Şêrînê nû gîhayê Te ez kuştim helandim Te ez berdam dünyayê Te ez berdam dünyayê Ah û emman şikirayê Rê dûre xeber nayê Çavê min rê te mayê Ah û emman şikirayê Ah û emman şikirayê Rê dûre xeber nayê Çavê min rê te mayê Ah û emman şikirayê. Binîne, binîne, bî. Nazik û navgîranî Tu derdê dilan zanî Nazik û navgîranî Tu derdê dilan zanî Agir berdavî canî Hên jî tu nayî rayê Hên jî tu nayî rayê Ah û emman şikirayê Rê dûre xeber nayê Çavê min rê te mayê Ah û emman şikirayê Ah û Eman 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 Aile eman eman Wele keçe dine Rabben eman xirabê min gotem ez kuştim ez helandim Aile açilmeyen eman Wele min got ez sedara lêkê dilê xwe bigirim û ez ê birevînim êkanî kax dîbê çeman. Çavê min rê de maye, ax û eman şikiraye. Em hatin dema îne me li vê derê hemê hinek wek bêje hereketên yên qaretê nîşan bidin ku li vê derê jî yani min destpêkê de min got min got yani ku çek sert bilêz nakevin wan yani divê meriv nekeve nav wan çunkî piyê wan çek sert e yani. Îca ceka dest pê bikin ku me dibêje hecme. Hocam mesela ev ana van hereketa. Eh, belê. Mesela van hereketa yani herekete ne rahatin. Pêşî em wisa bêjin. Belê. Belê. Kes li mala xwe çê neke ha van hereketa tena serê xwe. Milê xwe biqetînin, lîfê xwe biqetînin. Yani em heta ki van hereketa dest pê nekin en az 20 deqe nîv saet em germ dikin. Em hereketê we qasê we gişî germ dikin. Dûr em dest pê dikin. Mesela destpêkê de sena mesela wek bêjin tekmeyekî piyekî avêtê. Ura mavaşî hat kızım. Ura mavaşî. Ura mavaşî. Evana zimanê Japonkirî ye. Mesela ev wek bêjin blok dike. Blok kir. Belê. Evana mesela ew kê wan çawan hocam? Yani ez dixwazim hinek naveroka qaretê jî hîn bibim. Yani ev van tekmeyan puanê wan mesela di tekvando de mesela ji ber ku min tekvando kiriye. Di tekvandoyê de meriv wek bijî kulme me navêje ser rûye. Rast e. Yani qedexe ye, yasak e. Yasak e. Di vir de ez dibînim ku heye. Heye. Belê. Mesela sena ura mavaşê eger sena vê tekmak davêje ev ya li ser çavê eceke ve sê puan. Sê puan e. Ece blok al tukiya kusukî gir. Ece blo mêze blok kir û ser çavê wê hulmika vê tê. Eger ece wê tekmê nexwe blok bike û li ser çavê wê xise hulmika xwe puankî digire. Yek puankî. Na puanek girt yani. Yani ece sena lê nexist, ece lê xist puankî girt. Lê hocam te tiştekî digot. Te got di vir de girka zêde hişk lê nekeve. Hişk lê nekeve. Ew pir önemli ye. Ku hişk lê keve? Tişkî pir pir önemli ye. Uramavaşî at Sen blokal hafif dokun tamam mı? Di müsabaqeyê de bavêje sena, sena havêt, sena hekî sert lê xist. A di wê derê de hekem dide seknandin, tê li ser çavê senayê mêze dike, ek di vê derê de piçî morartî, piçî sortî hebise, cî de tê ciyê xwe û vê derê uyarîkî didiye. Hebkî û dibe kî sert li hevalê xwe nex. Uyariyeka dijî xware ew çi? Ondan sonra uyarîkî dijî xware se, dibe mêze ez de da sert uyarmîş dikim. Tîsa fehm nekir, a sisiya sert lê xist, îja daha sert Hansuku Çûyî em dibêjin di zimanê Japonca de dibê Hansuku Çûyî. Ece tîsa fehm nekir, ece em bibên 7-0 di pêşê de ye. 7-0. Sayîkî dijî bigire ece qezenc dike. 7-0. Ece qezenc bike feqet sê heb çimak sert lê xistî diye uyarî girtî. Tîsa sena atax kir, ece sert lê xist bû çar. Çar hevalê xiste ece diskalifiye. Ece maçê da davê. Ece usta bijim. Bijan ku mesela ana hem listikvan e, yani hem sportvan e, hem jî şanoger yani tiyatrocu ye. Mesela hatin mı usta dike. Yani evina mesela hakem diyar dike. Hakem wana fehm dike. Yani hakem wana baş fehm dike. Meriv şanoger bejib kêrnayê Na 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 na. Çünkü Japon dibe ki spora me dibe savunma sanatı ye, savaş sanatı ye. Dibe tiyatrol cemeti ne? Belê. Divê gösterîl cem min tine. Îja mesela ana gava de ece ura mavaşê gerî û şuru ura mavaşê. Biraz geriye çıkıyor. Çi zamane ya. Mavaşê gerî û şuru ura mavaşê. Meza mavaşê û şura. Ana sena vê tekme kavet. Eger binê nigê xwe, di binê nigê xwe li sureta ece xise direk hakem ji xwe sê çar bayraxa li wê derê radikin. Hocam, na mesela ece Biçek telê wê yani biçek em wek bijin Emir salkî jê zêdetir e. Hem sala hem telê wê jî zêdetir. Ev avantaj e dezavantaj e ji bo hem ji bo sena hem ji bo Ece? Awa Ece 59 kilo ye sena 47 kilo ye. Kata ev wek farklı farklı Ama di taxım maçı da taxım maçı da tabi dibok tên karşı hevdu. Fakat di wir da dirêjbûn ondan sonra ewtî pir ewa wî ne önemli ye. Li vê derê serîlix yani sürat, hız û teknîk pêş daye. Kî ji van bi teknîkê yani sürate ji ber ku mesela sena hiperaktifa ye ez warim sürata wê biçek zêdetir e yani. Sena hiperaktif pir serî ye, süratlî ye, ece jî pir aqilî ye. Her du maçê bikin tine bibe kî ew dike. Ev ya bi teknîka xwe güvenmiş ew jî bi aqila xwe. Sam dikarin müsabakayek olsa piçûçik em Piçuk tabii tabii. Kızım birbirinize çok fazla sert girmeden böyle hafif bir müsabaka yapın. Bol teknikli. Başla. Bol Eyvallah. teknikli. Hadi. Hadi bakın bol teknik. Heh, bol teknik başla. Evet. Heh, heh, evet. Devam devam durma durma. Heh, heh. Sana sürekli milek Hocam ev, ev ana mesela tabii ana şkala ece şu bece ve dezavantajı heye yani. Kullanmış bika. Ev de mesela kilo mevzuya kiloyu. Mesela 47 kiloya sena. Bele. Heta çend kiloya wê navvan da ew kekebe? Yani mesela ez bêjim yekî 5 kilo dikare bi sena ra müsabaka bike? Sinira wî 47 kiloyu. Eger ki yek 48 kilo bise 49 bi 50 bi 51 bi 54 da. Wow, sinore yani. Sinore ya. Sinore. Mesela ê senayê ji 40 heta 47. Ê serwî ji 48 48 heta 54 ye. 54 heta 59 jî ê sena ece ye. Wê şaxê çi wisa çêdibe tedî di tekvando de jî evî heye. Bele. Dema ku meriv tê ser tartiyê, ter ser mîzanê tedî bele. Meriv kiloyekî meriva ya jî em bêjin 200 gram, 300 gram, 400 gram zêde tedî ji mesela mamoste me ji me re digotin. Her baz de. Tu hera baz de. Ayn ayn were. Hatta me êvarê me nan nedixwar. Sena pir pir werkirî. Sena ev Rîzê da jî Rîzê da du hefte berê em ketin Türkiye şampiyonası sena 47 kilo 300 gram bû. Ji bela wê 300 gramê de nîvrokî me nan nedayê. Yani pêşiya müsabaqê pêşiya tartiyê rokî. Me nîvrokî nan nedayê, me êvarê nan nedayê. Bû ra di tîsa 200 gram zêde hat, çû bazda wê 200 gramê jî de hat di 47 kilo de. Ket şampiyonayê. Saeta we xweş be. Îca Sena û Ece tabii wek bêjin hedefên we jî mezin e maşallah. Te got hedefa xwe te got. Te got inşallah dünya şampiyonasiye û Avrupa şampiyonî. Hedefa we ev e. Dünya şampiyonî û Avrupa şampiyonisi jî xocam piçek zehmet e jî. Ne cihan tev divir daye. Pir zehmet e. Teka were Gelek zehmet e. Me ew kir, me musabaka xwe piçek kir. İja ez viya bibêjim. Ca xocam ez ê tişek bêjim. Niha malum e ev sportvanê me kesên ku malbatên wan em bêjin dê û bav. Belê. Em ji bo wan hinek tiştan nebêjin di vir de. Ji ber ku yanî heta ku bi çavê xwe meriv nebîne, heta ku meriv çavê xwe nebîne, meriv nebêje ya wala ev zarokê meriva dişe ku derê ew ê çawa bibe, dawiya wê ew ê çi bibe, heta ku meriv bi çav nebîne yanî dê û bav ji ber ku zarokê wan, ewladên wan in yanî. Belê. Piçekî ser keçika jî hesasiyeta me heye, dê û bava heye. Xusûsî ji bo dê bava meriv çi dikare bêje? Ez viya bibêjim, ana divê ve evek te qal kir, belkî bi deha belkî bi seda çîrokê me ne. Yani me ew kirî. Hevalkî min rokî keçika xwe hanî cem me. Tabii hevalê me edbê me ma em hînga bûn hevalê ev dû berê de ne hevalê min bû. Go xocem ez keçika xwe ez ê bînim feqet go ez ê tirsim. Go him keçik e him jî van sîpora sert e ê zilama ye em newêrin ka ew ê çawa be. Min got tunê her hefte dadî destê keçika xwe tunê werî li vê derê me sêr bikî me temaşe bikî em çi riya wa didin em çi dikin em wa çer eğitmiş dikin wa didin şoğlandin em wa çer didin xebatin hûn ê bibînin Ondan sonra tu ew xwe bikî. Du hefte hat. Tendirê wê du hefte de ez qerete riya wa didim. Ez we qerete ew dikim ama nenûkekê de ez kontrol dikim. Nenûkê we. Anne baba saygı û sevgî. El ser disekinim. Ez heta ji destê min tê durust, karakter, kişilik em li ser wî disekinin kî ji xwe wextêk zilam bi keçik bi. Dest bi vê sporê bikin. Dê û bav malbatî weş xwin berê tên ji me re dibên. Dibe xoce baş bikî me gedê xwaniyê vê derê çünkü em farqayî pir dibînin. Yani tabiatê mirovan jî baş dike. Baş dike, pir baş dike. Ev ev uzak doğu spor sporiye yani ê Asyayê hakikaten jî ev wek bêjin derûniya me, psikolojiya me, şexsiyet û kesayet nisa rast dike. Merva dike insanekî maqul. Maqul. İnsanek saygılı. Ev jî ji xwe di hundirê qaretê de heye. Hundirê qaretê de heye. Ez li kê derê bi kê re xeber dim, ez dibêm ez hêvî û rîca dikim ji we. Gedê we deri kîja mektebê, dersê wî çewa dibe bira bibe, mutlaqa me mutlaqa gedê xwe bişînin ev Uzak Doğu Asya Sporê bişînin yekî. Ev karate dibe, ev tekvando dibe, ev branşkî de dibe. Ema özellikle ez karate dixwazim. Çimkî di karatê de di endirê spora de êk dîsîplîna wî en zêde, êk en zêde kawa ku bibe însankî baş, karakterlî, însankî ew derkeve, em pirê wî li ser karate, çimkî Japon li ser viya pir disekine. Hêjê min me di nav VTR'ê de ji me xeber dabû. Niha her du keçikê me jî di kulûbekî de ne. Kulûbkî de. Nasa di kulûbkî de. Belê. Ev wek bijin kulûba ya karateyê ye vêna ya spor ya sporciye ye. Newsa ez ne şaş bim. Ya Diyarbekir e. Eyn belê belê eyn were ye. Ez bi xwe Diyarbakir Gençlik Spor İl Müdürlüğü de ez bölge antrenörî me. Belê. Ez ev ê dewletê me. Ez derim li mekteba digerim. Li kuça digerim. Li kuça ez te re heta ji viya yekê bibêjim. Rokê di kuçê de derbas bûm mêze kir keçikî way bi zilama re bi topê dilîze. Ama keçik yanî min nizanibû min got gelo viya keçik zilama. Dû re min bavê kir mêze kir keçik e. Min got tu pir ya ewa te baş e. Ez dixwazim ez dê û bavê te veya diya te şey bavê te ez telefona xwe bidim te mutlaqa biral min bigere. Çünkü yetenek bi te re heye. Ez te bigînim cîkê. Qîzikê bir malê dura bavê wê li min geriya qîzikana di bölgê de dereca çêdike. Allah Allah. Karate dîsa. Karate de. Gençlik sporê de göreva me viya ye. Müdürê me jî ji xwe sürekli dibe. Dibe hevalê min ê antrenör, dibe çalışma hevalê min ê çalışmayê antrenör dibe bira da malê de di salona de nesekinin. Herin çi xwesenê hûn geda tovkine xwe ji me re baş e. Ece jî me werdî ji xwe. Di qursa havînê de me dî. Dûra me wextê ku anî seviyekî îja kulüp hene. Ana van her du keçikê me jî Diyarbekir Spor Kulübî lîsansî sporcîsî nin. Di gençlik sporê de em vana yetiştirmî dikin. Yani em wa didin şoxlandin, em wa tînin seviyekî. Û dûra kulüp dibekî vê sportmanê bidin me, em mesrefê wa didin. Em ew dikin. Êk ni were bin jî ji xwe Gençlik Spor, İl Müdürlüği heta ji destê we tê heta ew dibin aliyê me alîkar dibe. Ji me re ew ê xwe alîkariya xwe nade paşda yani. Yani aslında deriyek vedibe, deriyekî dijî pê re vedibe. Deriyekî dijî vedibe û dû re deriyekî dijî. Mesela tev û Ece û Senamet hanî vê derê ji wa xêretir jî Amîne heye, Zeynep heye, Sevda heye, Nurpelda heye, Îrem heye. Pêşiya wan da hîn me van keçikê xwe dernexistibû Ayşe Meryem ew ana li Amerîka ye bi xêra vê sîporê çû Amerîka. Hocam mesela ana yani serkeftin hene. Elhamdülillah dê bav jî hesasiyeta wan ji ez dibînim. Hevalê min jî ew jî dibêjin ew jî meraq dikin. Yanî kesên ku zarokekî xwe, keçika xwe, kurekî xwe bîne cem we. Ew ê çawa were xwe bigîne we û pere û filan bê wan û ji wan dixwazin. Yanî serîlêdan çi ye, başvurî çawa ye? Gençlik Spor İl Müdürlüğü em telefonê wê bikin bibên em gedê xwe dişînin Qereteş xwe ew cîda spor şube müdüriyê me spor servîsî telefonê me didin we ew li me digerin. Em cê xebatê ji we re dibêjin. Saet û royê we em ji we re dibêjin. Bi vê hawê ew digên me. û jê wê de tir jî wextî ku mesela ayrıca di derda êk hevalê me nê salonê wan êk özel hene ew jî mesela didin şoxlandin. Ek em dûr bin cê xebata me ji êk li me digere ji wa re dûr bi em li wa digerin. Em dişînin aliyê wa. Eger malbatê wa yanî dê û bavê wa bibêje gedê min sadece birawere li wê derê sporê bike pêşiyan em bibên ji belakî özel diye ew anî heq kî digirin se wextê kî yetenega wî bibînin xoje dibê kî ez heq ji we nagrim heta birayekî dijî dewam bike ez ê heq bidim we. Tabii ev yekî aliyê henekî fakat min gava di qal kir Sena jî, Ece jî, Amîne jî, Zeynep yanî nîzê 30-40 heb sportmanê me em qurişkî pere ji wan nagrin tamamîle bağliyê Gençlik Spor İl Müdürlüği em şoxilê wan didin çêkirin. Xwedê mala te ava be, Xwedê ji te razî be ji bo xebatê te, ji bo vê xebata pîroz ji ber ku ev ne ne rojek, ne mehek, ne salek divê her tim dewam bibe ji ber ku serkeftina Sena û Ece. Wek Elanûr û Elîf û yên dinê. Serkeftina we bêguman serkeftina welatê me ye jî, serkeftina herêma me ye, serkeftina bajarê me ye jî. Bajarê me ye jî, eyn belê. Em vê yekê jî divê em baş zanibin. Îca Ece, şimdi Sena'ya söyledim. Dedi ki benim hedefim büyük. Hedefi tut, büyük tutmak da lazım. Evet. Ama hedef de büyük olunca da çok çalışmak da lazım değil mi? Öyle. Senin hedefin ne? Benim hedefim Dünya, Avrupa ve karate'de olimpik oldu 2 senedir. Olimpiyat. Olimpiyatlara katılmak. Aynen. Yani onun için ne yapmak lazım? Çok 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 çalışmak çalışmak lazım. lazım. Bu çok çalışmak mevzusu aslında programlı yani ve mere Programlı program ya. mere mere Evet, ve mere evet. program bixebite. Yani Yani programlı bixebite. yani zav xebatna bi zanebûn mere Ah, bixeb mere belê. bixebite. Tabii di vê naberê de hêviyeka mezin jî ji me jî heye. Yani hêviyeka me Türkiye jî heye ku win serkeftin bibin, win başarılı bibin. İnşallah hûn ê her du jî bigihîjin meqsed û mirazê xwe. Hêviya min jî ew e, min çikî ji we xwastin min gotibû ke divê hûn caw piştê kombûn serkeftin li Ewropayê cîhanê û bûn yekemîn ya jî we serkeftinekî bi dest xist, divê hûn Kurdiya xwe jî baş bikin. Pêşiya wî de divê Îngilîziya we jî baş bibe. Ca ez wisa bêjim, gotineka mesela Sena ji te bibêjim. Son ne söylemek istersin bak buraya başarılı olduğun için geldin. Yani Böyle bizi izleyen senin yaşında spor yapan, karate yapan, Evet. tekvando yapan. Yapan yapmayan, özellikle de yapmayanlara şunu söylemek istiyorum. Spor yapsınlar çünkü spor ilk başta sağlık açısından iyi. İkinci planda zaten en azından bir stres atıyor insan. Kafa dağıtıyor. O yönden insanı biraz rahatlatıyor az da olsa. Yani yapanlara da şunu demem lazım. Eğer gerçekten istiyorlarsa istedikleri zaman ve azimli çalıştıkları zaman yapamayacakları hiçbir şey yok. Mala te ava be. Dest xweş. Ji we her du kare spas dikim. Ece Erdoğan karetevana neteweyî, Sena Kızılaslan ew jî karetevana neteweyî. Her wiha mamosteyê wan, antrenörê wan Mehmet Yazar îro mêvanê min û ser çavê min, ser serên rahatine. Mala we ava be. Mala Çok teşekkür ettim. Elinize sağlık. Temaşevan hêja îro me hatin dawiya bernameyê sibê. Mijareka me ya taybet e. Sibê ew ê birayê me yên astengdar yên engeliyê werin bibin mêvanê min. Ji ber ku hefteya engeliye jî heye. Piştê bernameyê jî ew ê heyat û sihet ew ê hebe. Heta sibê bînin di xêr û xweşiyê de. Saet niha da me li gel hevdu bin dîsa.